Ji ekranê Stêrk TV bi bernameya Pirsa Me Xelata We û bi xelekek nû re ev dem û hemû demê we xweş bin. Di vê xeleka xwe de me berê xwe daye gundê Xirbê Cowa yê girêdayî bajarê Çilaxa. Em ê pirs û xelatên xwe wekî her car bi gundiyan re parve bikin. Lê belê em nas bikin bê me çi pirtûk ji vê heftiyê re amade kiriye ji bo ku em mijara xeleka xwe jî nas bikin û gera xwe di nava gund de dest pê bikin. Ji deryaya ramanên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan, pirtûka bi navê Rastiya Kurd ji aliyê Komîteya Zanist û Lêkolînên Civakî ve hatiye amadekirin. Pirtûk, beşek ji parêznameya pêncem a Rêber Apo ye ku mijara Rastiya Kurd bi hemû ziraviyên wê digirê dest. Pirtûk di naveroka xwe de dabeşî du beşan bûye. Beşa yekem, balê davêje ser mijara rastiya Kurdan ku tê de hem şîroveyên derbarê pêkhatina dîrokî ya Kurdan de û hem jî di serdema kapîtalîzmê de rastiya Kurdan ketiye çi qonaxê diyar dike. Di beşa duyem de bi berfirehî mijara pirsgirêka Kurd û tevgerên Kurdî yên di serdema kapîtalîzmê de vedike û şîrove dike. Her wiha dîroka tevgera Kurd û rewşa Kurdan a niha di vê beşê de tên ravekirin. Bi kurtayî mirov dikare li ser vê pirtûkê bibêje ku ji rastî û hebûna Kurdan heyanî pirsgirêk û çareseriyên wan Rêber Apo di nava rûpelên wê de şîrove kirine û bi awayekî zelal rewşa wan raxistiye ber çavan. Ev pirtûk bi zimanê kurdî, zaravaya kurmancî hatiye nivîsandin. Di sala 2018 de hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê mijareke dîrokî ye û girêdayî şûnwarên kevn yên li ser xaka Kurdistanê ne. Pirsa me ev e, Şikefta Şanîdarê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bi vê pirsa xwe û li gel pirtûka ku me niha dayî nasîn ku wê bibe xelat, Em ê derbasî nava gundê Xirbê Cihowa bibin, em ê gundiyên wê bibînin, li rewşa wan bipirsin, her wiha pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Dekan bi hev re gera xwe dest pê bikin, xwe berdin nava gundê Xirbê Cihowa. Merhaba ji te re. Merhaba ji te. Ser çavên çawa yî? Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Xwedê elhamdulillah baş e. Halê te bi ku de herê wilo? Xwedê berê min firnê ye. Te herê firnê te nanê xwe bîne tu şixulê. Xwedê li wê dê dişixule. Erê tu rojê çend saet e wir kar dikî? Xwedê kêmayî 12 saet. Erê ê kam te nas bikin? Navê te nas bikin ji bo piştre behsa karê xwe ji me. Eywa navê min Ebbas Xelef e. Erê hûn ji xelkê gund in? Ah ji xerbê ciwa me. Erê ê ka behsa karê xwe yê di firnê de bike. Xwedê karê min di firnê de yê siyana firnê dikim û muhasibeyê me. Erê yanî tu ne nan çêdikî? Na ez bes muhasib im û siyana aleta aleta çêdikim. Erê tu vî karî tenê dikî di gund de yan bi kar nêdî tu pê re dikî? Xwedê carê te dî ez mamoste bûm. Mamosteyê zimanê erebî bûm. Erê. Û tu zanî dinya çilo çêbû. Niha vêca em karekî dî dibere dikin. Ratib têra me nake. Em karekî dî dibere dikin di vê firnê de çûn. Yanî tu her du kar dikî hem mamosteyî û hem jî tu di firnê de kar dikî. Erê tu nawestî vî rengî. Çawa? Wela min westim gelekî jî teab. Erê te bi xwe çi xwendiye? Xwedê zimanê erebî mehed xwendî û sala dua hiqûq. Erê tu te xilas kiriye hiqûq yan? Xwedê min erebî xilas kir bes hiqûq sala di dua bû. Erê. Te dî ço çêbû pirsgirêk çêbûn tengayî çêbû lema çûn. Te li ku derê dixwend? Xwedê her du jî li Hesekê. Em ê pirsekê ji te bikin û ji bo ku xatirê em te ser karê te jî ne dereng nehêrin. Ji xwe bi bernameyê me pirsa me xelata wê navî. Em pirsekê dikin yê ku dizanîm xelatekê didin wa. Tu jê re hazir î? Xwedê înşallah. Temam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û tê jî bersivê ji min bêje. Temam. Ka binêr rast e yan na? Pirsa me ev e. Şikefta Şanîdarê. Şikefta Şanîdarê cihekî dîrokî ye. Belkî te pê bihîstibê. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Kîjan aliyê ye? Li bakur, başûr, rojava, rojhilat. Kîjan ji van aliyan? Li başûr e. Tu jê bawer î? Xwediyê te rastî divê ez pê nehsame. Tu bi navê nehsiyayî? Ha wellahî. Erê, ê çawa tu dibê başûr? Ê? Yanî te çawa got mesela başûr û cem xwe te got? Hema cem xwe got. Erê wellahî. Û got şaş bê tê çi bikî? Xwedê şaş bê, tu ji me rast dikî baş e. Erê her em ê bersiva rast derbêjin ku şaş bê. Bes got rast bê em ê xelatê bidin. De xêr e. Temam. Tê bersiva xwe biguherî yan tê ser wê bimînî? Xwedê em ê biguherin. Em ê biguherin. Tê biguherî yan tê serê bimînî? Em ê biguherin. Tê bikê çi? Em ê bikine çi? Başûr ba bila ba bila bakur bê. Bila bakur bê. Ha. Çima te guhart? Xwedê em xuya dike em jê ne rast me jê me gomê. Belkî me firseteke dî te dabê me. Tu jê ne bawer bû. Erê wellahî. Belkî firset lo kir bê ji bo te şaş kir. Bi Xwedê wî nizanibê. Yanî te pê nebihîstiye bes hema tu dibêjî ew. Ha. Erê. Temam ez firseta dawî bidim te. Te di bersiv dan. Te got başûr pişe te guhert te kir bakur. Ez firseta dawî bidime te. Tê seriya xwe bimînî yan tê biguherî yan tê çawa bî? Em ê seriya xwe bimînin. Gotina dawî. Ya dawî ya. Ya te kîjan bû? Ya min başûr bû. Başûr bû bakur bû? Kîjan bû? Bakur bû. Cakê te got başûr cakê te got bakur. Kîjan e? Ne ku mo nizan vê bedele ya. Gotina xwe dawiyê bêje ez li ser wê bimînim. Temam firseta dawî. Gotina xwe dawî bêje ji bo ez wê bikim. Eywa bakur xeyo. Yek gotin. Yek gotin. Naguherî. Naguherî. Û got şaş bê? Şaş jî bê xelas jî. Xelas ez ê ser gotina te bimînim. Temam. Bimînim. Tamam em ê jî ser wê bibînin û rast be em ê xelatê bidin şaş be ji xwe em ya rastî ji te re. De xêr e. Tamam baş e spasiya te dikin. Sağ be. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Ka ez bêm cem te. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Çawa yî halê te çi ye? Elhamdülillah baş bin bi xêr hatin. Wey tu sax bî em jî baş in. Kam te nas bikin? Mistefa. Hûn ji xelkê gund in Mistefa? Em ji xelkê gund in. Erê rewşa te çi ye baş e? Elhamdülillah baş e. Erê em hatin li derbas cem te malê bûna mal û çê de. Me got kam te bibînin silavekê te Ser çavan bi xêr hatin. Hûn mêvanan qebûl dikin yan ne? Çawa ser çavan. Niha bên cem wan ê çayê qehwê bidin me. Ha çawa em nadin we. Ekîd. Ekîd. Te rewşa gundê we çawa ye? Xweş e? Rewşa gund baş e elhamdülillah. Em niha bi qasî nav gundê we derbas dibin. Alî xwezayî ve ji xwe xweş e? Ha. Erê wekî dî kayên ki behsa civakbûnayê ji me bike. Yanî çilo ne elaqetê we têkiliyê we bi hev re çawa ne? Xwedê elhamdülillah baş ne elaqetê gund yanî gund pev re mutefahim e baş e. Ji aliyê mêvanperweriyê ve çawa ye? Mesela mêvanek tê û çawa hûn qebûl dikin qebûl nakin? Çawa qebûl nakin? Ey em hatin cem te te em qebûl kirin. Herin maleke diyê me qebûl bikin. A hûn herine çi malê we qebûl bikin? Sedî sed? A. Bernadin me yanî? Na kes bernadê we. Wey wina her hebin. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Zanî ji xwe bernameyê me pirs û xelat in. Yanî pirsa me xelata wê navî. Em pirsekê dikin ê ku pirsiva re zanîm xelatekê didin we. Tu jê re hazir î? A. Em bêjin. Bêje. Ekî 100%. Ekî. Tamam. Pirsa me hinekî dîrokî ye. Yanî ser tarîxê ye. Pirsa me ev e. Şikefta Şanîdarî. Şikefta Şanîdarî li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Li bakur e, li başûr e, rojava, rojhilat e. Şikefta Şanîdarî cihekî dîrokî kevn e. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Gerek li başûr bê. Gerek li başûr bê. Û go ne gerek bê. Yani li gorî bersiva te tu dibê başûr e yan? Ez dibêjim başûr e. Tu bû tu jê bawer î? Yani serê 10%. Destpêkê te got gerek e wilo. Yani ne kilo çû hat. Başûr e. Başûr e. Yani xelas ew. A. Tu naguherî. Na. Rast be em ê xelatekê bidin te. Şaş bê ji xwe em ê xelatekê ji te bistînin. Çê dibe. Belkî çayê qehwê ji te bistînin, belkî tiştekî dî, belkî firavînkê ji te bixisirînin. Çê dibe. Tamam e. Tu qebûl dikî? A. Tu jê bawer î? A. Em firsatekê bidin te ya nema hewcî? Na nema hewcî. Tamam em ê jî li ser wê bibînin, em ê ser baş bibînin. Rast be em ê xelata te bidin te. Tamam? Tamam. Baş e, çikî dibêjî? Na spas. Tamam, em jî spasiya te dikin. Tamam bersiv ew e. Şikefta Şahîndarê li Başûrê Kurdistanê ye. Ji bo wî jî em ê wek me soz te dayî, em ê xelata te bidin te. Xelata me jî ev pirtûk e, em te pîroz dikin. Çikî dibêjê dawî de? Na bi xêr hatin. Wey tu sax bê, her hebê. Em niha xatirê xwe ji te dixwazin. Em ê herin gera xwe li nav gund bikemlênin. Tamam, bi xatirê te. Bi xatirê. Bîn xêr û xweşiyê. Merhaba Sera. Çaway tu başî kam te bisekin. Merhaba. Ehla Serê. Çaway tu başî. Saxbê çaway. Wey tu saxbê kam te nas bikin. Navê Suheyla gundê Xirbê çiwam. Hûn ji xelkê gund bixwe ne? A. Erê tu berê ve di gundê yî. A skaçka gundim. Eywa. Tu çi karî dike di gunde? Xwedê ez ne di gund de kar dikim, ez ji dervî gund kar dikim. Yanî wek karê îdarî wala. Yanî giştî yanî wek karê te bi çi ve mijûl dibî? Bi xwedê ez niha di nehiya Çeleqê de kar dikim. Karê te tu rojane diçê bi tê yan? A rojane. Ev çar salê min ez tê de çê dikirim. Erê tu nawestê her çûn û hatinê de? Ê bi xwedê tu bi xwe zanê yanî rewşa şoreşê ya ev deh salê me ye em mecbûr dibin yanî. Çûn û hatinê de westandin hebê nebê jî em mecbûr in yanî. Em her dewamê xwe nakê erkek ser me ye em pêk tênin yanî. Wekî dî rewşa gundê we çi ye? Xweş e nexweş e kêfa te ji heye jiyana gund re tê? Kêfa min jiyana gund re tê rastî jî yanî berê niha xweştir bû ji niha. Ji milê xedemî ve. Ama ji milê ez dibêjim me te piştî şoreşê ve yanî hinek guhertin çêbûne yanî. Em wek gund çawa îdara xwe dikin gundî îdara xwe xwe dikin wek rêvebiriyê komînê kesê ku tê de kar dikin kesê ji dervî vê derê kar dikin. Ama bi rastî jî ji milê xedemî ve gundê me gelekî yanî êş hat kişênê. Hin di milê kehreba de, di milê avê de ji ber kehreba me nîne. Yanî du saet du saete ya her du saete jî yanî di nava du saete de jî çend cara qut dibe meselen ji milê pirsgirêkê xedemî ne meselen gaze, kehrebe ye, av e. Yanî hinekî wilo gund êşa dikişêne bi rastî. Ji bo wê yekê ema ji milê em bêjin yanî Em bipirsin wek ji aliyê jiyanî ve çawa ye? Ji aliyê jiyanî ve bi xwedê xweş e yanî em bêjin di alî di aliyê civakî de belkî yanî wek em bêjin mumeyezekî vî gundî heye yanî eyn tu bêjê tu dibê qey her yanî gundî tev de jî tu dibê qey malbateke yanî di milê nexweşiyê de tu dibînê meselen heger nexweşîkek di gund de çêbû komkirin çêdibê di vî gundî de yanî marûf e nav va gundê vê dirê de ev tiştê ne. Ew danûstandina civakî û têkilî hîn nav de hene. Gelekî jî yanî tu werê nav kêfê wê tu nizanê dawetiya kê ye. Tu werê nav meselen ezayê. Ne her kes xwe diraqisê û dîlanê. Na bes ema tu werê nav yanî tu werê nav kêfayê tu nizanê daweta kê ye. Tu werê nav ezayê jî tu nizanê ya kê ye rastî. Yanî ew ew edet û teqalîdê me berê. Bi rastî carê kesê bi mezin bi emir pê wilo girêdayî bûn. Bi rastî jî ciwanê ciwanê vî gundî jî eynî ew ew adet xwe girtine. Te xwendina te çawa ye? Xwendina min nakê ez taliba zanîngehê me. Zanîngeha ku dê? Ya ez edeb erebî. Em lasqiyê dixwend. Ez niha piştî şoreşê halo ez ez hatime Hesekê. Ji aliyê şûnwarî, ji aliyê asara wa velo fikra te wana heye? A yanî girek li vê dirê heye hew yanî yanî berê ev ev der hatiye cihekî ino hatiye niqişkirin ino ev der esar e. Yanî gund kevnare ye. Ema yanî girek heye ne gelekî dûr e jî va li vir e nêzîk e yanî. Yanî ez bêjim mala min jî dikeve ser te. Mala we jî ser gir e. Eyn li ser wê dirê ye. Erê wela. Kana em pirsekê ji te bikin yan hinekî ji alî dîrokî ve tê karî bê bersiva me bidî. Ê bi xwedê pirs bike eger ez karibim ez ê bidim. Tu şansê xwe dibînin. Ji xwe di bernameyê me pirs û xelat in yanî em pirskê dikin û yê ku dizanê xelatekê didin. Wa em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanîbî em ê xelatekê bidin. Tu hazir î? Hazir im. Erê temam. Pirsa me ev e, Şikefta Şanîdarê cihekî dîrokî pir kevn e. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Kîjan aliyê Kurdistanê ye? Li bakur e, başûr e, rojava ye, rojhilat e? Bi xwe tê tiştê dîrokî bêhtirî xwe meselen di rojhilat û bakur de hene. Di roj di rojava de ez bijim hene ew qasî wes ema ne ne gelekî wilo yanî hene ne gonînin ji xwe li va mantiqê me jî hene û ji dervê ne. Ama Ê kîjan e, bersiva kîjan e? Rojhilat. Yek ji va ye, li cihekî ji va her çara ye. Başûr wê? Başûr e. Ez te dipirsim. Nizanim ez dibêjim heger hebe gerek li başûr bê. Ji ber tiştê bakur jî marûf in. Yê rojhilat gelekî fikrandin em ser nîne. Ama hebe belkî li başûr bê. Bê li başûr e. Ji ber siba xwe bawer î? Ez wilo yanî ez bawer im. 100%. 100% yan kêmtir û Ne ne 100% ez dibêjim eger ne li başûr bê ez nizanim yanî ji ber tiştê kevnare li başûr jî ew qasî hene. Erê. Bersiva te ew e. A baş be. Rast be em ê xelatê bidin te ha. Şaş bê em ê xelatê ji te bistînin. Tu muşkile nîne hew dîtina we bes e yanî hatina we ya vê derê. Wextê ku wextê ku tu şaş bikî dîtina me ne bes e em xelatekê dibin. Ya ehla û sehla hûn malê xwe ne. Wey te here bê xelas yanî derfeta dawî ew e başûr e. Başûr Kurdistan ez dibêjim. Yanî ez muteekîd im li wê dekê. Ê temam divê em ê jî li ser vê bersivê bimînin. Rast e. Şikefta Şanîdarê li Başûrê Kurdistanê ye. Em ê xelatekî jî bidin te wek me soz te re dayî. Ji xwe xelata me ev pirtûk e. Em diyarî didin te li te pîroz bê. Tiştekî dibêjê dawî de. Spasiya we dikin. Em bi xêr hatina we jî li vê derê dikin. Gundê Xirbê Cihwa wek Qenata Stêrk TV. Yanî ev hatina kanalê li vê derê jî rastî cem me neke gelekî buha ye ser çava hat. Wî saxbê. Em jî kêfxweş bûn bê val perweriya we. Em niha xatirê xwe ji we dixwazin bi xatirê we. Bên xêr û xweşiyê de. Ser serê. Merheba. Ser çava bi xêr hatin. Çawa yî tu baş î? Sax bê, ser çava hatin bi xêr û silamet. Wey sax bê. Kam te nas bikin? Navê min Macid Zeynal e. Ji gund. Ji xelkê gundê? Ji xelkê gundê Xirbê Ciwa me. Ser çava hatin. Ka hinkî ji min re behsa gundê xwe bike, çi li gundê we heye? Xwedê gundê me gelek xweş e. Gundê me maşallah ava ye, 103 mal gund de heye. Gundê me gundî hemû di gund de ne, kes mihacir nebûye. Gund civaka me ya gund gelek xweş e. Çikî hinekî xedematê me kêm in. Te çi karî dikî di gund de? Xwedê zihav serokê komîna gund. Wekî dî dikarî dî bere dikî? Xwedê wekî dî kar ne ji xwe re wilo trombêleke me heye em ser dişixulin. Kar û mar ne wilo dişixulin. Karê çandiniyê wan nakî? Xwedê karê çandiniyê no. Tiştekî jê. Te yekcar nekiriye yan te dev jê berdaye? Xwedê min nekiriye. Bavê min hinekî ji xwe re zîraetê dike bes ez jê fêm nakim. Yekcar jê fêm nekiriye? No. Çi ecêb carê ê gundan wana dizanin jê fêm dikin. Xwedê hene vê me yê pîr û avê niha çandiniyê dikin ji xwe re bes Xwedê min nekiriye. Erdê me bi xwe nîne em ecnebî bûn erdê me di gund de nîne. Û li gorî wê tu jî tu neelimî. Li gorî wê me jî wilo çê nebû carna van. Te xwendî heta çi qasî xwendiye? Xwedê xwendinê heta sifê şeşê ye çûm û me tiştek jê fêm nekir em bi jê derketin. Te dev jê berda? Min dev jê berda tiştek jê fêm nekir. Xwendin û nivîsa te heye ne? Xwedê hinekî ne gelekî. Yanî dimeşê derbas Yanî îdare dibê. Xwenda te kurdî çawa ye? Xwedê nizanim, kurdî ya nizanim. Te xwe fêr nekiriye? No, nizanim. Erebî taze bi ser hev de nayînim heta kurdî hinekî no. Êna ziman, zimanê kurdî pêş ketiye gerek êdî tu xwe lê bijdênî. Xwedê mişkile hingî hingî dinya nexweş bû hingî alem dibezên ho bi zorê deborê malê mala xwe dike yanî Xwedê min vana wilo mecal derfet me re çênebû got em xwe bielmîn. Erê. Wext tune ye ne? Xwedê wext nîne. Te bixwaz. Tamam. Ka em ê em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe te dît em ji televîzyona stêr dikin. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku bersiva ra zanî em xelatekê didin we. Tu jê re hazir î? Tamam. Tamam. Pirsa me ev e. Şikefta Şanîdarê cihekî dîrokî herî kevn e. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Wahî zehmet e hinekî. Li bakur, li başûr, rojava, rojhilat. Xwedê min li başûr xin kem bêjin. Cem hema wilo li başûr. A cem wilo lahê tayîn hema wilo lê da nizanim. Pê bihîstiye beriyan heyan? Xwedê no. Ez ji te re bêjim Xwedê fikra min ser nîne. Erê cihekî dîrokî kevn e. Yanî hem ji bo dîroka Kurdistanê hem ji bo dîroka mirovahiyê hemî cihekî wê girîng heye. Ya li başûr e ya li bakur e vêca nizanim yek ji wan xeyarat na. Yek ji wan e. Erê yek ji wan xeyaratê ye nizanim Xwedê li yekî ji wan ye. Fikra min wilo ser zêde nîne. Êwa dibêje ji tu dibê başûr. Me got başûr ewilî me got wilo le'yê tanî me wilo. Yanî heger rast be em ê xelatê bidin te û heger şaş bê em ê xelatê şa bistînin. Ê tu sax ehla û sehla. Îro mêvandarî gundê we ne ji xwe yanî divê em xelatekê bidin me. Ser çava hatin bi xêr û silamet hatine. Heger rast be em ê xelatê bidin te. Ê xêr inşallah. Xelata me diçe yanî gund keve. Xêr inşallah. Bersiva te rast e. Li başûr e şikefta Şanîdarê li başûr em ê xelata xwe jî bidin te niha. Xelata me ji xwe ev pirtûk e. Em didin te diyariyê pîroz bê li te. Tişkî dibêje dawî de. Saxiya we bi xêr û silamet hatine gundê me û gelekî spas dikim ser çava hatin. Niha jî bimîne di xêr û xweşî de em çûn bi xatirê te. Bimîne di xêr û xweşî de. Xatirê. Merheba. Ehla û sehla serçava hatîn xêr hatin. Çawa yî tu baş î? Wey sax bê serçava û sehla. Em te nas bikin pêşî. Navê min Şebal Elî ya, ji gundê Erbşema îdara firna Xirbê Cuha dikim. Yanî tu îdara wê dikî yan tu xwediyê wê yî? Îdara wê dikim. Firne bi xwe ya kî ye? Firne bi xwe ya sê camêra ji vê de ya. Em dibêjin Ebû Ehmed û Salhê Hîto û Behremê Şemo. Û tu jî hatiye rêveberiya firnê bi xwe dikî. Temam. Karê firnê çawa ye? Karê firnê em ser du roja dişixulin. Qismek jê erdê tabiî munezemê ye û gelek spas ji munezemê re diqedimêne ji va gundê me re û qismek ji muxeyem re ye û roja dîtir qismek jê erdê hikûmî ye bi gundê girêdayî firnakê Şikê û Dêrnê û tabiî muxeyem. Û min tenê nan didin gundekê Xirbê Ciwa tenê yan derdorê jî? Na min got em got spasiya munezemê dikin li in û didê Xirbê Ciwa û 11 gundê dî pê re. Rokê erê rokê na wa bi textiyê dikê binan. Yanî em dikarin bêjin bê firnek merkezê navendî ye li vê derê. Merkezî ye û navendî ye. Çi zehmetiyê kar di vir de hene? Zehmetiyê me wela tev de me re alîkar in ke mecalis ke temwîn illa astengayî ke me gelkî heye zor e kehrebe ye. Te bi çavê xwe dît dim welid me deynane em yekî tefênin û yekî pê dixin. Kehreba me heta ku carna du saeta dine me ya çar saeta dine me gelkî tê de difesilê û tehde gelekî li me dibe û xisara me jî dibe. Rojê çend saet ev dişixulê? Rojê em 12 saeta dişixulin. 12 saeta dişixulê, 12 saeta disekinî. A 12 saeta dişixulin, 12 saeta disekinin. De niha em ji xwe bername televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em tên pirsekê dikin. Yê ku bersiva rast zanî em xelatekê didin we. Ji bo wê em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî bê em ê xelatekê bidin te. Çê Xelata xwe ji ser çava û sala. Xwe sabe ji xwe heke tu nizanî bê em ê xelatekê ji te bistînin. Zêdeyî nan tiştek bir xuya nake ji xwe. Ser serê min, ser çavê min. Tamam. Pirsa me ev e. Şikefta Şanîdarê. Şikefta Şanîdarê cihekî dîrokî di Kurdistanê de ye. Gelek girîngiyek wê mezin heye. Sera yanî hem ji bo dîroka Kurdistanê hem ji bo mirovahiyê. Ew şikefta Şanîdarê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Li bakur e, başûr e, rojava ye, rojhilat e? Li başûrê Kurdistanê ye. Tu jê bawer î? A jê bawer im mamosta. Cih de te wilo got. Camêrî. Şaş be em ê nan ji te bistênin. Temam ser serê min, ser çavê. Ji xwe raz em ê xelatê bidin. Wey ser serê min, ser çavê min. Tê ti malumata agahiya serê dizanî şikefta Şanîdarê? Xwedê ne gelekî. Lê te çawa te got li Başûrê Kurdistanê ye? Marûf e li Başûrê Kurdistanê ye. Yanî beriya niha te bihîstiye? Bihîstiye. Lê te agahiyê te ser tune ne? Na. Ez pêşniyar dikim tu serê lêkolîn bike, yanî behsekê bike, nas bike. Înşallah bi izna Rebbil Alemîn. Bes lê bersiva te em ê jê. Biekidin ka la rast e yan na. Ser çava ser serê. Me got rast be em ê xelatekê bikin. Te şaş çi bê ji xwe divê tu xelatê bikin. Temam. Em ê bimkevin nav nana nanê te bixwin. Ser çava ser serê. Çavê ji bo carê te dibêje bi nan û xwê nav me de çêbû. Temam. Ser çava. Xwêya xwe jî wilo lê ke. Çêbû. Belê bersiva te rast e. Ji Kapta Şanîdarê li Başûrê Kurdistanê ye em ê xelatê bidin te weke me soz serdayî. Ji xwe xelata me pirtûkek e. Em din te te pîroz dikin û em spasiya te dikin ku te te pêşwazî kirin. Tişkî dî dibêje dawî de. Gelekî spas ji we re û saeta we xweş. Xwe te sax bê, te her hebê û destê te sax bê û saeta we xweş ser vî karê ku hûn dikin. Saeta we xweş ser vê diyara we gelekî memnûn ser çavê. Spasiya we dikin. Saet xweş ser çavê bin. Şikefta Şanîdarê ji girîngtirîn cihên şûnwarî ku dîroka mirovahiyê hemî razên xwe tê de veşartiye li seranserî cîhanê tê naskirin. Vedîtinên ku tê de hatine dîtin xwedî girîngî û cihekî bi nirx in di dîroka mirovahiyê de. Vedîtinên ku di şikefta Şanîdarê de hatine dîtin vê yekê tekez dikin ku mirovên Homo sapiens li kêlek wan mirovên Neandertal ku di demeke dirêj de tune bûne li wir hatine dîtin. Ev her du cûreyên mirovan li wê derê bi hevdu re jiyan kirine, rêûresm bi hev re dane meşandin. Tişta balkêş di wê şikeftê de ku hatiye dîtin, hatiye tekezkirin ku mirovên Neandertal di wê çaxê de miriyên xwe bi awayekî pîroz bi merasîm û rêwresmên taybet li wir vedişartin. Li ser gorê wan kulîlk hatine dîtin. Çanda ku kulîlka deynin ser gorên miriyan, ji wê çaxê heya roja îro di nava xelkên hem Kurdistanê hem Rojhilata Navîn û di seranserî cîhanê de jî hatiye kişandin. Ev çand temenê wê vedigerê ji 60 heyanî 80,000 sal. Şikefta Şanîdarê li Başûrê Kurdistanê li herêma Bradostê ye. Bi vê pirsa ku Şikefta Şanîdarê li kîjan aliyê Kurdistanê ye, me îro berê xwe da gundê Xirbê Cihûwa, me gundî dîtin û me pirs û xelatên xwe bi wan re parve kirin. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî xeleka bê bi mijarek nû re, bimînin bendî me, niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin, bi xatirê we.